Evîna dil, te dil kiriye birîndar, bihara min hemî zer bûn gul û dar. Şêxmûs Hesen Elî, Cegerxwîn, Cergê helbesta kurdî yê bi dilopên xwîna kaniya dilê xwe yê niştîmanperwer helbesta kurdî bi tîpên geş tomar kir û navê xwe li ser dîroka helbesta kurdî li tenişt navê Namî û Cizîrî û Xanî Birûniyê nivîsand. Cegerxwîn di sala 1903 de li gundê Hesarê li bajarê Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê ji dayik bû ku li gel malbata xwe ji ber sitemkariya desthilatdariya Tirkiyê sala 1904 dan reviya bajarê Amûdê li Rojavayê Kurdistanê. Û li wir zanistiya olî xwend û bi Mele Cegerxwîn hat naskirin ta sala 1921 an. Di sala 1946 an de li bajarê Qamişlo bi cih bû û tevlîkarê siyasî bû, di heman salê de her wiha sala 1954 an bû berbijêrê Partiya Şiyûî li Parlemanê li Sûriyê û piştre tevlî Partî Dîmoqratî Kurdistanî bû. Cegerxwîn ji ber kar û xebata xwe û tevgera xwe ya siyasî kurdî di sala 1946 an de hat zindankirin li Şama paytexta Sûriyê. Her wiha hat sergonkirin ji bo bajarê Swêda di sala 1969 an de û piştre berê xwe da Başûrê Kurdistanê û li wir beşdarî di serkirdayetiya şoreşa kurdî kir li gel Mela Mustefa Berzaniyê Nemir. Di sala 1961 an de Cegerxwîn beşekî nû ji zimanê kurdî re li Zanîngeha Bexdayê re çêkir û di heman demê de Beşê Kurdî li Radyona Bexdayê de kar dikir. Piştre û di sala 1973 an de berê xwe da welatê Lubnanê û li wir nav û dengê nivîsîn û helbestên wî belav bûn û dîwana xwe ya navdar bi navê Kî me ez çap kir. Di sala 1976 an de berê xwe da welatê Swîdê ku temenê wî bibû 75 sal û karîbû hejmareke pirtûkên helbestî çap û belav bike. Cegerxwîn ji sala 1921 an de dest bi nivîsandina helbestên kurdî yên klasîk bi zarava kurmancî kir û helbestên wî di rojnameya Hawar de dihatin belavkirin û bêhtiriya helbestên wî di warê şoreş û kultûr û neştîmanperwerî û hezkirina welat û evîndariyê de bûn û giringiyek mezin dida pêşmergeyan û şoreşvanan her wiha rêzek mezin ji jinê re digirt. Ji berhemên Cegerxwîn yên çapkirî Elifbêya û Ferhenga Kurdî û pirtûkek li ser floklor û kultûrê kurdî heye. Serbarî heşt pirtûkên helbestan ji wan jî dîwana yekem û duwem li Şamê paytexta Sûriyê hatin çapkirin bi navê Pirîsk û Pêtî, Sewra Azadî. Li Beyrûtê dîwana siyem Kî me ez çap kir. Berhemên Cegerxwîn yên helbestî yên dî li Stockholmê hatin çapkirin bi navê Ronak, Zendavista, Şeveq, Hêvî, Aştî. Her wiha di warê rewşenbîrî de jî çend pirtûk belav kirin, mîna Destûra Zimanê Kurdî, her wiha Ferhenga Kurdî beşê yekem û duwem, her wiha pirtûkek derbarî dîroka Kurdistanê bi navê Tarîxa Kurdistan. Di sala 1984 an de li Stockholmê Cegerxwîn jiyana xwe ji dest da û cenazeya wî ji bo bajarê Qamişlo hat veguhestin ku li mala xwe hat bixakspartin û ta niha salane li ser gora wî bîranîna wî di 23 Cotmehê de tê vejandin.